Bismillahirrahmanirrahim. Em Musliman û bawermend ehlê Îslamê em ji xeynî roja ku Allah Teala diyar kirî em ti rojê din pîroz nakin. Rojê ku kafira daniye diyar kiriye got bê îro roja jina ye, îro roja dayika ye, îro roja bava ye, îro nizam roja çi ye û ya çi ye û ya çi ye. Em va rojê he pîroz nakin. Îro di heştê Adarê roja jina ye. Di Îslamê de her roj roja jina ye. Dayika te her tim tu jê re qenc û baş bî. Jina xwe tê her tim jê re qenc û baş bî. Allah Teala dibêje we aşîruhunne bil marufî. Bi pîrekê xwe re bi qencî, bi edaletî û bi başî muaşere û jiyana xwe derbas bikin, muamele bikin. Dibê jin bila xatûna mala xwe bê rûniştî bê. Heta nezewicandî bê, bavê wê, birayê wê mecbûr in wê xwedî kin. Got zewicî û şûnde mêrê wê mecbûr e wê xwedî kê. A zengîn jî bê ne mecbûr e malê xwe li xwe mesref kê. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê qencê we ew e ku ji pîreka xwe re qenc bê û baş bê. Ne insanekî qenc bê qîmetê jina xwe nagirê û ne insanekî pîs bê pîreka xwe rezîl û kêm nake. Pêxember aleyhissalatu vesselam wiha dibêje. Şerefa mezin ji pîrekê re dayiktiya. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kîjan kesê ku dêwbavê ku du keçika xwedî bike bi edeb û terbiya Îslamê û bêne heddê zewacê. Ew deriyê cenetê ji wan re dibe bê. Wê hene cenetê. Şerefa mezin ew e ku jin bibe dayik. Qedrê ku daye jinikê ev e divê ku tu du keçika bi edeb û terbiya Îslamê mezin bikî. Ev şeref e. Her roj roja jina ye. Lê Sîstemê beşerî, layîqlik û demokrasî, komûnîst û sosyalîst bê çi? Dibê na wela, bila kedkar bê. Yanî şixulker bê. Sibê heta êvarî dev ji mala xwe û zarokê xwe bila berdê. Herî ji însanê xerîb re bila bişixulê bi nan û zik û bi esgerî û ciret di fabrîqa de û tekstîla de, di vir û deradinê de sekretar bê, garson bê. Hinek jê zengîn bibin û di reklama de û di şirketa de vir û di deradê de bişixulînin, ser goştê wê, wicûda wê, bedena wê, cinselika wê pera qezenç bikin. De rojê carekê, salê carekê ev wela roja te ye, roja jina ye, ha kulîlkekê bi vira bidinê de wê dî dîsa îşê xwe dewam bike. Ev ne azadiye.